وەزارەتا بەڕەڤانیە یا رووسیا ڕاگەهاند کۆ واشنتن و هەفپەیمانên xwe ئامادەکاریان dikin ji bo êrişeke leşkerî yan û li ser rejêma Sûriyê. Ew jî ji ber bikaranîna kîmawî ji aliyê rejêma Esed ve. Berdevkê bi navê Wezareta Berevaniya ya Rûsyê Konashenkov eşkere kir ku bikaranîna kîmawî şanoyeke ji aliyê Grûpa Tehrîr Şam ya Opozisyona Sûriyê ya çekdar ji bo tewanbarkirina rejîmê bi bikaranîna kîmawî dijî sivîlan li parêzgeha Idlibê li gor axaftina wî. Konashenkov serbar kir koçekdarên navbûrî 8 tankên kulorê veguhestine ji bo bajarê Cisr Şuğûr li parêzgeha Idlibê ji bo rêkxistina şanoya êrişa kîmawî ku ew yek bi planeke istixbaratên Brîtanyayê hatiye cêbcêkirin. Wezareta Berevaniya ya Rûsyê dazanîn ku têkbira Amerîkayê ya curê U.S. Sullivan gihiştiye bendava Erebî û barkiriye bi 5 û 6 mûşekan ji curê Krûz bi armanca pêkanîna êrişekê li ser rejêma Sûriyê. Her wiha mûşekhavêja îstratîjî ya Amerîkî ji curê B-1B gihiştiye binkeya El Edîd li Qeterê û amadekiriye bi 24 mûşekên bi bask ji curê EGM-158. Ew jî bi mebesta pêkanîna êrişeke leşkerî li ser rejêma Esed. Rewişkarê ewlehiya netewî ya welatê Emerîka John Bolton ji aliyê xwe de amadebûna xwe ji bo pêkanîna êrişeke bihêztir ji ya paş bûyera Dûmayê li ser Sûriyê eşkere kir. Bolton gotibû jî ku Amerîka zanyarî wergirtine derbarî niyaza rejêma Esed ji bikaranîna kîmawî re li Idlibê û eger ew yek rû bide wê Amerîka bi êrişekê rabe li ser rejêma Sûriyê wê ew êriş ji ya paş bûyerên Dûmayê bihêztir be.